Dem baş xwendekarê me nî hêja, îro dîsan pevdûre ne ji bo berdewamkirina şîrovekirina pirtûka refa me yî 12 ya zanyarî. Îro wek got min di wêneya xwe nî çû di bir, em li ser pirbûnê ya beşê pirbûnê şirove dikin. Destpêkê me pirbûna nezayendî bir, di wêneya çû me pirbûna zayendî bir, li cem kulîlkan, li cem hin kevzan me pevdûr şirove kir, li cem hin şînatiyên biçûk me pevdûr şirove kir. Îro em ê gihaştin pirbûna merovan. Merov çawa pir dibe? Ji xwe beşek gelkî giring e û wêneyek gelkî giring e, em pevdûr îro parve bikin. Pirbûn li cem merovan ji xwe ji ber ku merov zayenda nêr û mê heye, a nêr lebetin lebetayê taybet e ya mê taybet e, lê her du pevdûr e. Çi dikin yanî çi erkê wan a yê pevdûr e li ser wîna wek hevdûye em karin bêjin. Ew bi hilberandina tov û hêkan ji bo ku bergirtin di navbera wan çêbibe û zarokek neh yan jî embryo bide me ku bibe zarok. Destpêkê em ê bi pergala pirbûnê ya mê ya jina dest pê bikin. Ew wek wêneyekê min ji wer xêz kiriye li pirtûkê jî cem we heye eynî wênayê jî çi pêk tê. Ji hêkdank, coya hêkan, Ji xwe di hêkdank in, di coyê hêkan in, malzarok, xezne û vajîna. Eva ya pêkhateyê pergala mê ne. Yeko yeko em li ser wana biaxivin da ku em bêhtir karê wana nas bikin. Ya yekem hêkdank ji du deveran pêk tê. Ya derdorî qalik e û ya hundir tovik e. Ji du deveran pêk tê. A hêkdan, derdor, qalik e û hundirê wêna tovik e. An em ê binerin bê çi di hundirê vê hêkdankê de çêdibe û çi tov çawa hêk parve dibe û di çi demê de dest pê dike ku ew amade be ji vergirtinê re. Felakil, felakil tê de hene. Ew felakil çi erkê wênan ya çawa ne di hundirê vê hêkdankê de. Ji xwe hêkdank me got ji du devera pêk tê, devera derdorê ew qalik e, devera hundir ew tovik e. Di hundirê vê hêkdankê de felakil hene. Bi awayekî her yek ji wana di qonaxekê re derbas bi, ji xwe me qonaxê wê na jî ana bin heta ku em bikin qonaxa hêka amade da ku têkeve coya hêka de. Ev felakil çawa ne? Ew şaneyên gogî û girozer in, hormona ku bi hormona Di heyvikê de tê bikaranîn. Hormonik jê tê hilberandin di dema heyvikê de tê bikaranîn. Ji xwe heyvik jî em ê bêhtir li ser wêna biaxivin. Coyên hêka ya tê jî naskirin bi navê coya falop. Ew coya falop ha ev û ev. Coyê hêkan. Ev coyê hêka çawan e? Ji sê qatan pêk tê. Lê qata hundirîn wek çawa wek pijanka ye. Ev pijankê hanî alîkariya hêkê dikin da ku bixindirê bi alî malzarokê de. Di hundirê wêna de wek pijankê hanî sê qat in. Qata wênî hundir wek pijanka dihewîne da ku alî hêkê bike tevgerê de û wê bişîne bi alî malzarokê de. Malzarok, ji tevneke epîtelyem pêk tê. Aha ev qetê hanê malzarok. Ji tevneke epîtelyum pêk tê. Di hundirê wêna di çawa be? Di hundirê wêna di ger ev hêk hat bergirtin, ji xwe bergirtin di coya falop di çêdibe. Dema ku hêk tê hilberandin dikeve coya falop di. Di coya falop di bergirtin çêdibe. Gi bergirtin çêbû ev hêka hanê daket ev di dema bergirtinê de em dibêjin. Li vê de malzarok dibi cihê go embryo digire û wêna mezin dike, dema go bergirtin çêdibe wê digire mezin dike, ev embryo dibi zarok derbasî parvebûnê miyozî dibe, go dibi zarok ji xwe dema a bergir a ducaniyê neh meh e. Ew wêneya me yê ducaniyê ji xwe wêneya me yê piştî vê ne, em ê bêhtir li ser biaxivin û şirove bikin. Dema ku hat di vir de yan jî wê vê hêka bergirtî di nava xwe de gihat bergirtin wê di nava xwe de bigire wek embryo yan jî gi bergirtin çênebû ev hêka hanê wek heyvik piştî ku bergirtin çênebû derdikeve dervî laş ew xwîna qirêj derdikeve dervî laş. Em ana bigên xezne, xezne ji xwe ha ev Devera hanê xezne cayeke di navbera malzarokê û vajîna de girê dide. Vajîna çi ye? Cayeke masûlkeyî ye. Gotê di hilberîna a zarok dema ku zarok tê dema zayînê di biriya vajîna ew zarok derdikeve derve yan jî derdikeve jiyanê. Û dema û heyvik jî di riya wê nav derdikeve û bi navê coya kombûnê jî tê naskirin. Avaniya hêkdankê, em vegerin ji xwe ev girêdayê bi hêkdankê. Ev hêkdana hanê ji çi felakelan çi pêk tê, çawa mezin dibin em ê ana wana nas bikin. Ev qonaxê hanê ji xwe di heyvekê re tê derbas dibe felaket. Şaneya zayokî, go di do ênin. Dibe mamoste çima di do ênin dibi yekê, ana wê min ên qonaxa go dawiya wê nadikî yekê, ew yek êna hanê amadeyî ji bergirtinê. Lê ya duy ên çawa ye? Şaneya zayokî diêne. Piştî wê parvebûn çêdibe, yek a yekem ez jê re dibêjim şaneya hêkî ya yekem ew jî di du êne. Felakîla a duyem şaneya hêkî ya yekem didime ew jî du êne. Felakîla xulokî xuloxî bigurînî şaneya yekem ew jî di êne. Felakela gihiştî şaneya hêkî ya duyem yek ên didime. Mamoste ev çawa ye? Ka me çilo vêna şirove bikin, me çilo nas bikin. Em ê werin li vê xêzkirina hanê. Ji xwe ew jî şirûvekirin ji vir û fêmkirin ji avaniya hêkdankê. Destpêkê şaneya zayokî di do ên. Ev şaneya zayokî derbasî parvebûna mîtozî dibe. Li vê de ez jêr dibê qonaxa çi? A pro a mîtozî. Piştî ku derbasî qonaxa a derbasî parvebûna mîtozî dibe, ev şaneya hêkî ya dayîk e, di dua didime. Di do ên didime. Ev di do ên ew jî parve dibin lê di vir de jî parvebûna meyozî derbasî parvebûna meyozî dibe. Derbasî parvebûna meyozî dibe çar şaneya didime ev şaneyê yekem in. Hemik jî di do ên in. Ji xwe goma bala xwedayê giş di do ên in ta gotgê ya dawî dibe yek ên. Piştî wê derbasî qonaxa metafîz dibe. Qonaxa metafîz ew jî ji qonaxê parvebûna mîtozîn e, a meyozîn bibûrîn ne ê mîtozîn e. Çi didime? Şaneya yekem ya di do ên didime. Li vê de çi pêr dibe alîkar? Şaneyek cemserî ên pêr dibe alîkar. Ev di do ên Parve dibe, dibe ên metafîzek wêna yan jî şaneyek cemserî dimire ji ber ku sîtoplazma wêna kêm e, çi li cem min dimîne? Şaneyek yekem ên li cem min dimîne. Temam li vê de tiştek heye. Dema ku ez ji te re dibêjim ev bûyer pêk tê, ez werim qonaxê pêkanîna hêkan, mamoste çima keçik berî emrê yan jî temenkî Xuya hinek 12 hinek 13 dema gihiştbûnê ji xwe. Çima berê wêna heyvik pêr çênabe û çima piştî wêna heyvik pêr çêdibe. Dema go keç ji dayik dibe ji xwe bi hezarê felakelan di nava wêna de hene. Di wêna dihewînin dima zaroka wê di ji xwe. Lê 400 heb tenê jê tê gê dema gihiştbûnê. Ev dema gihiştbûnê 400 felakela bi xwe re hiltîne. Yanî li cem keça negihiştî digihêje vê qonaxê û disekine, nema bêhtir parve dibe. Lê dema gihiştbûnê çêbû bêhtir yan jî giya dema gihiştbûnê ew keç parvebûna meyozî berdewam dike û dikeve derbasî qonaxa metafîz dibe. Di a metafîz de ji xwe şaneya yekem di do ênin. Lê li vê de ji ber ku şaneyek cemserî ên Dimri, dimîne yek ên wê demê de ev şaneya cemserî ji xwe çima dimri ji ber ku sîtoplazma wêna kêm e. Li vê de 40 cem dimîne yek ên. Dema ku bû yek ên bergirtin çêbû wê bibe di do ên wek ku em zanin yek ên ji bav yek ên ji ji dê li wê de dibe hêka bergirt û dibe zarok. Dema ku bergirtin çênebû ev yek êna hanê wek heyvekî derdikeve dervî laşî keçê. Wek qonaxê wê min li vê de ji we rêz kirine. Me got keç dema ji dayik dibe bi hezarên felakela di malzaroka wêna de hene lê 400 heb tenê jê digihêjin dema gihiştbûnê. Şaneya zayokî derbasî parvebûna mîtozî dibe. Piştre şaneya yan jî a piştre meyozî ev her du şaneyê yekem go ew jî di do ên in derbasî parvebûneke mîtozî meyozî dibin. Yek ên berdewam dike. A cemserî me got dimre ji ber çi? Ji ber ku endo sîtoplazma wêna kêm in. Metafîz berdewam dike. Ger bergirtin çêbû ji xwe dibe zarok û ger bergirtin çênebû dibe xwîn û xwîna qirêj di ji laşê keçê derdikeve. Eva ya em jê re dibêjin heyvik ew jî dema wêna ji 28 rojan û bi jor de çêdibe. Di vir de heyvik, em ê ana bêhtir li ser wêna biaxivin. Heyvik di hêmanê 28 rojan de çêdibe, an kêmtir a zêdetir, eva ya wek rêjeyê di navbera keç û keçê de tê guhertin. Di vir de di heyvikê de du qûnax hene têr derbas dibin. Yanî ev hêkdanka hankê, hêkdana hanê di du qûnaxa re derbas dibe ta ku heyvik çêdibe. Ew qûnax jî çi ne? Felakelî û lûlî nî. Lûlî nî çawa yî û felakelî çawa yî? Bi hormona FSH. Hormona FSH çi ye? Ana me bêhtir van hormona yeko yeko ji we re şirove bikin. Bi saya hormona FSH felakela Ev berdewam dike, parvebûna wan berdewam dike, lê felakelek tenê dimîne bi navê felakela serbest. Felakela serbest. Ev felakela serbest pêtiyekê di hundirê malzarokê de çêdike, di roja çenda de, di roja çarda de ji dema hêvikê axir yanî a dawî ji dema tê hêvikî ya dawî piştî wê bi çarde roja evaya giş qûnaxa felakeliyê. Tê di çawa dibe? Felakelek serbest dimîne. Tê de bibûrî ne di hundirê malzarokê di hundirê hêkdankê de hîna. Qêtiyekê biçûk çêdike di hundirê wêna de, ev giş kengî di roja çarda de. Ev şane ya yekem derdikeve. Piştî ku çarda roj qediyan di hundirê wêna de dema felakelî ev şane bû şane yek felakelek serbest di roja çarda de ev şane derdikeve. Dema loletiyê ew çawa îca dest pê dike dervî dervî hêkdankê ev qûnax berdewam dike. Bermahiyên felakelî yê ku dimîne bi rengê zer yan jî wana piştî hêkkirinê, piştî ku hêkkirin çêbû ev hêk hat em li vê de ji we şirove bikin. 14 roj qediyan, dema felakelî dawî bû, ev hêkdank derket, hat kwê de hat coya hêka. Di vê coya hêka de heger bi saya hormona êl at şişxwe, piştî wêna wek heybereke zer ew jî derdikeve dervî laş. Bi saya hormona çi? Êl at her û saya her du hormonê êmenî za ê Mê golcemana tê peydekirin ew jî çi ye? Prostrojîn û îstrodol. Îstrodol û prostrojîn ev her du bi saya va hormona heyvik berdewam dike û dihêle ku di qûnaxa xwe re rasterast derbas be. Tamam em berdewam bikin wêneya xwe. Ana em bigihêjin malzarokê. Lebeta min î we got bê a serekeyî ya an jî herî mezin ê di lebeta mê de. Ev malzarok çawa ye? Çi tê de, çi bûyer tê de, çê dibin. Ji xwe ma zarok ew jî di du qûnaxa re derbas dibe. Qûnaxa yekem ku piştî dema heyvîr tê, dema ku heyvik bi dawî dibe, ew dema heyvîk bê ji yek heta heft rojan de dirêj dibe. Ji xwe ji yek heta pênc yan jî heft rojan berdewam dike. Di piştî heyvikê de ev rûpiştî wêna ji hundir de stûr dibe. Piştî dema heyvê rûpiştî mazarokê stûr dibe. Qûnaxa duyem ez jê re dibêjim a hilberînê. A hilberînê çawa dibe? Ev stûrbûn tê de zêdetir dibe yanî stûrtir dibe rûpiştî mal zarokê. Ji xwe bi qûnaxa yekê navê na mezinbûnê ya duyem hilberîn e. Dema Piştî wêna damarê xwînê zêdetir dibe di vê qonaxê re, stûrbûna wêna zêdetir dibe, qantir dibe. Go, me got, bergirtin çêbû bi hêkê re, ji xwe xwe bi dîwarê wênav digire û berdewam dike parvebûna meyozî da go zarok jiyana xwe yan jî ducaniyê di hundirê laşê dayikê de berdewam bike. Ger bergirtin çênebû, ev rû piştê hanê bi giştî bi. Hêka a ne bergirtî re derdikeve dervî laş, bi wê xwînê re giş derdikeve dervî laş. Anha wek hormon. Hormon FSH, LH, prostrojîn û îstrojîn evana çi ne? FSH ji felakela re hişyar e. Dema ku hişyarkirinê didi felakela da ku dest pê bikin qonaxê xwe derbas bikin wek ana me got qonaxê wêna çawa ne heta ku digê yek ên dibe hêka ku amade yê ji bergirtinê re. Ya duyem hormona LH ew çawa ye? Ji gewdeyê lûletî re hişyarker e. Ew hişyarbûnê dide gewdeyê lûletî ku bê hilberandin. Prostrojîn ew jî ji hêkdankê re ye lê bes ew ya bi çi erkî re dibe? Rêkûpêkirina heyvikê yanî rêkûpêkirina dema heyvikî. Em dibînin carna car caran li cem keçan dibêjin heyvik bi zêdî 28 roja dimîne yan jî kêmtir dimîne. Di wê demê de em dibêjin hormon. Bi saya hormon yan jî hormon zêde bû ya kêm bû yan xerabûn ketiyê erkê wêna de ew hormon çi ye? Bi navê prostrojîn ew hormon e. Ya din estrojîn ji hêkdankê re awaya çi erkê wêna ye? Kengî dest pê dike hilberînê xwe derdixîne? Di dema gihaştbûnê, di dema gihaştbûna keça wek ana me got ji 12, 13, 14 sal yanî di vê qonaxê de Di wê demê de gihaştin li cem keçikê çêdibe, nîşanên hene li ser laşê keçikê derdikevin, di hundirê laşê keçê de tên guhertin ku amade ye, ew kes amade ye ji pirbûnê re, ew kî berpirsyarê wê ye, hormona îstrojîn. Bi vî awayî em lebeta mê li cem yan jî lebeta pirbûnê ya mê bi dawî dikin, anha em ê bên lebeta pirbûnê ya nêr. Lebeta pirbûnê ya mêran ji çi pêk tê û her pêkhateyek wê na çi erkê wê ana em ê jî pevdûrê şirove bikin. Ya yekem penîs. Penîs ew lebeta pirbûnê yê ya mêran. Ya didwa testîs. Testîs çawa yî? Ew di livikin di di Valahiya a zik de ne ji binî de di hundirê wêna de 250 felakel tê dabeşkirin. Yanî di hundirê wêna de tê dabeşkirin ji di 250 felakelan di hundirê wêna de hene. Her yek ji wana yek heta çar bi tevna epîtelyum tê rûpiştkirin yan jî tevna epîtelyum. Lê ev testîs ji du cûre şaneyan pêk tê. Ya yekem ya ya strolî ya yekê bibûrîne strolî. Ew strolî çi ye? Pêşgirtina û tîmarkirina piştgirtina û tîmarkirina tovan. Çi erkê wê naye? Piştgirtin û tîmarkirina tovan re radibe. Şaneyê duyem ya cûreya şaneya duyem yê dayîkî ye. Ew çi ye? Ji şaneyê tovan çêdibe bi hormona testosteron yên bi erkê gihiştinê. Ev çawa yî mamoste? Şaneyê dayikî erkê wê na çêkirina hormonê ya hilberina hormona testosteron erkê hormona testosteron çilo yî? Eynî wê erkê hormona estrojîn û prostrojînê li cem mero li cem yê mê bibûrînin. Testosteron Dema ku kur digê dema gihiştbûnê ji xwe ew jî di temenkî diyar her tê wek ku dibêjin ne wek hevên ji 16, 17, 13 eva ya li vedigere li tebîeta laşê her kesî. Di wê demê de tiştin diyar dibin li laşê wî na derketina riyê bi ger qalindbûna deng bi ev nîşanê hanê ger ku pergala wî na derdikeve qonaxa ku ew amade ye ji bo pirbûnê Kî vî erkî ra dibe hormona tîstîstron. Coyê derketina ya coya derketina a tovan. Çawa ev tov derdikevin dervî laşê mêra? Bi sê co hene. Ew her sî co jî ji xwe di hundirê ê penîs de ne. Ya yekê coya tovan Tovan derdixe ji derve. Ya di dua pêş borî ewriyeke hevbeş e. Yanî di dua di erka ra dibe him derketina mîzê him jî derketina tovan. Coya gihandinê. Du coyên zirav in erkê wa veguhestina tovan ji pêş boriyê re. Em vegerîn pevdûr coya tovan, tovan derdixe ji derve, pêş borî, riyeke hevbeş bi dêr kavra dibe, him a mîzey him a tovan e. Coya gihandinê du coyê zirav in, ew co bi erkê veguhestina ya tovan ji pêş boriyê re. Hin livikin hene ku alîkariya Pergala pirbûnê ya mêran dikin. Ew jî sisê ne, ya tovdank, livika livike û livika pîvaz. Tovdank pêş pêşiyê kîsê mîzê tê zêdekirina tovan bi enerjî û tevgera tovan an ber bi hêkdankê ve. Ev çawa ye? Dema ku ev tov Tê hilberandin li cem mêran. Çi jê re pêwîst e? Enerjî pêwîst e. Kî vî erkî radibe? Tovdank bi vî erkî radibe. Lê enerjiyê jî didêye û erkê wêna go tevgera wêna rêk û pêk dike da go bigê hêkê û bergirtin çêbibe. Ev kengî digê hêkê? Di hundirê laşê ê jinê de. Li vika. Prostol Broston bigurîne. Pêş borî dorpêç dike. Erkê wê çi ye? Li kuê de tê? Li pêş borî dorpêç dike. Erkê wê na roneka bazî ye, go tirşbûna vajîna hevseng dike û kêm dike. Kêmkirina lezoka sperman yan jî ya tovan. Erkê livikê çi ye? Erkê wê na roneke wek roneke baziyê bi çi erkê vira dibe? Tirşbûna di hundirê vajîna de go ca dike da ku ev tovê han bi karê xwe rabin û herin ber bi bergirtinê ve yan jî tevgera xwe bikin ber bi hêkê de da ku bergirtin çêbibe. Bi çi erkê jî radibe? Lezoka a tovan yan jî sperman kêm dike û wê goncaw dike. Livika pîvazî di teşeya fasolya de ye, di libên wek pa fasoliyê ne, erkê wê na çî ya wek çî ye, roneke çilmî ye û bazî ye, erkê wê hevsengiya tirşbûnê, tirşbûna mîzê a ku di pêşboriyê de maye bi vî erkî radibe. Bes li vê de Erkê go li vika pîvazî ra dibe, hin ji erkê li vika a prostron e. Erkê wê na li vê de em ji wer nanî ser ziman, ew jî kêmkirina tirşbûna ya mîzeyî. Yanî bi du erka ra dibe li vê de kêmkirina tirşbûna a got hundirê vajîna de yan jî hevsengiya wê na dike gonca û eynî demê de jî tirşbûna mîzê ya got pêşboriyê dimayê wê jî kêm dike. Anha me pevrê berdewam bikin, em ê werin avaniya tovan, wek me avaniya hêka nas kir û avaniya wê hêkê çawa çêdibe û kengî dema wê nav dawî bi ji xwe tov di li cem yê me yan jî li cem jina ew hêk demekê tenê heye pişt wêna nikare bergirtinê bike ji xwe me vêna jî bêhtir di wêneya xwe nî bê di şirove bikin wêneya me got bi navê bergirtinê. Em werin ana avaniya vê tovê. Ev tova han Ji çi tê ava avaniya wêna ji çi pêk tê? Ji sê beşan pêk tê. Ji xwe li vê de dikare yan bê tov ya bi navê wê ya latînî sperm. Sperm. Dikare vî navî jî nas bike. Ger min got sperm ji xwe ez çi qesdan pê tov im. Tov ji sê beşeyan pêk tê. Beşê yekem serî. Serî ji çi pêk tê? Ji tov û gewdeyê rexikî. Ev gewdeyê rexikî çi di nava xwe de dihewîne? Enzîma hilandinê di nava wêna de heye. Ya duyem beşê navîn ji sentrozom ku bi vê li vê derê de derê bi cih dibe, ya din metokondriya ku Li her du aliyan ku ji wer diyar kirî ser wêneyê ew li wê de bi cih dibe. Beşê sêyem ew çi ye? Dûvik e. Ji xwe me got mîtokondriya li vê de erkê wêna ji bo ku em nas bikin ji bo pêkanîna yan jî bidestxistina ATP wek enerjiyê ji bo vê tovê. Beşê sisiya ew dûv e ji hundirê wêna. Ev dûvê hanê dawiya wêna serbest e û bi çi dorpêçkiriye? Bi kêlanan dorpêçkiriye. Em dîsa pevdûr vegerîn serî ji tov û gewdeyê rexikî pêk tê. Gewdeyê rexikî go enzîma helandinê di nava xwe de dihewîne. Ya navîn, em bêhtir awilo bikin wê bêhtir xweşiktir xuya bijwere. Beşê navîn got ji sentrozom û mîtokondriya pêk tê. Mîtokondriya ji bo çi? Ji bo bidestxistina ATP, ji bo enerjî. Beşê sêyem dûvik bi kêlanan dorpêç kiriye û dawiya wêna serbest e. Dawiya vê dûvkî serbest e ji bo ku alîkariya wêna bike di tevgerê de. Em pevdûr werin ana avaniya ava sperman yan jî ava piştê ji çi pêk tê, çi pêkanînê wê, çi da ji çi daraştî. Yek 60 ji sedî ji hilberînê tovdankê ye. Sîh ji sedî ji hilberînê prostad e. Deh ji sedî jê tov in. Yê dil hilberînê tova pîvazî. Mana ana me got hilberînê tova pîvazî ji bo çi erkê wê nayê, hevsengiya tirşa mîza got hundirê pêşboriyê de mayê. Ger hejmara tovan li cem mêran di di navbera 100 û 150 milyon tov bin, wê demê kare bergirtin çêbibe û dikare zarokan bîne. Gi kêmtirî 20 milyona be wê ew kes bê zarok bimîne û bê dûnde bimîne. Wek nirxê pH yan jî nirxê tirşbûnê, nirxê himûdetê di hundirê wêna de yeksanî heft point pênc e. pH di hundirê ava sperma de. Kargerên hene ku bandoriya li ser. Ava piştê yan jî ava sporman, sperman dike. Fîzîkî ne, a yekem fîzîkî, bilindbûna pileya germahiyê bandoriyek neyînî li ser wan, li ser tovan dike. Ya di dua kîmawî, wek kesên ku alkolan gelkî vexwin wê demê ew jî bandoriyek neyînî lê dibe. Wek kesên ku dermanê sinerî bixwin ew jî bandora neyînî lê Lê tê xuyakirin ji alî Gotov ne xweşkayî yan jî ne bi awayekî baş tên hêlberandin. Ya sis ya tîmar, hin hene tîmar kêm dibin, kêmbûna vîtamîna E û A di wê demê de dibi sedema kêmbûna tovan. Ya çara damarî, kêmbûna torbûn borîna bûrînê, kêmbûna bûrîna xwînê Dibe bandor go neyînî, bandorek neyînî li ser çêbûna tovan çêdibe. Bi vî awayî em ê ji we re her du lebatê nêr û mê yê ku bi erkê pirbûnê li cem merovan radibin me şirove kir. Bi hêviya serkeftinê min ji bo we spas.